Li Tirkiye zor û zexta dewletê li ser Partiya Demokratîk ya Gelan HDP her ku diçe zêde dibe. Heta niha 15 qayûm li ser şaredariyên HDP hatine pişandin. Piştî operasyona Tirkiye ya ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê zextên ser HDP gurtir bûn. Divan demên dawî da Enkere di serî da li gelek şarên Tirkiye û Herêma Kurdan li ser girseya HDP operasyon hatin durustkirin û gelek kes hatin binçavkirin. Hevseroka giştî ya HDP Pervîn Buldan li ber van êrişan bertek nişanda. Buldan ragihand ku desthilatiya Tirkiye dixwaze ewan biçewsîne. Lê dibêje em ê li beramberî wan bejna xwe netewînin. Milyonlarca Kürt seçmeni Hûn ê bi milyonan dengê Kurdan pûç bikin, qayyûman erkdar bikin û piştre jî bê şerm û bêfedî bibêjin ku pirsgirêka me li gel Kurda tune ye. Di dîroka siyasetê de heta niha di rûtiyekî hûsa sextekariyekî hûsa nehatiye dîtin û hiç nehatiye jiyandin jî. Hevseroka giştiya HDP Buldan operasyonên Tirkiyeyê ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê û helwesta dewletê ya ser Kurdan jî bi tundî rexne dike. Buldan radigihîne ku karê Tirkiye li ser axa Sûriyê nîne û bila hêzên xwe jî vekşîne. Kuzey ve Doğu Suriye'de Li Bakur û Rojhilata Sûriyê, Kurd, Elewî, Ereb, Asûrî, Suryanî, Ezidî û Türkmen dixwazin pergalek nû û demokratîk damezrînin. Lê ew hemûyan terorîst dihesibînin. Di vî aliyê sînor de tevlîheviyek heye, dixwazin ku li aliyê dinyê sînor jî tevlîheviyek çêbe. Dixwazin ev der jî bê çareserî bimîne û pêkvajiyana gel ji holê rabe. Piştî ku Amerîkayê li ser Tirkiye helwesta xwe ya sezakirina Tirkiye diyar kir, desthilatiya Tirkiye jî li ser Kurdan bi taybetî jî li ser HDP çewsandinên xwe gurtir kir. HDP radigihîne ku ew çi qas bixwazin biçewsînin jî wê ji rêya xwe ya rast venegerin. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enkere.